فروکên Iraqê cebilxaneka çekê Daeş li Rojava Mosulê bombaran kir. Vîdeo diyar dikin ka çawa xelek ji taxê Temmûz direvin û digehne sedan hezar medeniyên bêwar mayîn. Daeş medeniyan dikin çeper. îro me giranî dana bû ser rizgarkirina sedan malbatan û vekirina riyên bi selamet ji derbasbûna wan re. Herçende di rewşek mirovaniya dijwar de ne lê xelkê ji destê Daeş rizgar bûyn kêfxweşiya xwe diyar dikin. Ev pîremêrê heftê salî neviyaye ji mala xwe derkevitin. Min bawerî bi Xwedê heye. Duh li ser me gulabaran bû. Serbaza got, me divê hêreşê bikeyin. Lê xema me hûnin. Min ji wan re got, ez ê bikevim pêş we. Daeş bi teqînên xwekujî pêşveçûna hêzên Iraqê aloz dikin. Vî serbazê Iraqî êrişeka xwekujî ragirtiye. Ew ji rexê cadê hat û nazanî wê bi çi alîde here. Em rastî hev hatin. Min rê lê girt ev cawî xwe teqand. Hêşta nêzîkî 8 kilometrên çargoşa ji Rojava Mosulê di jêrdestê Daeş de ye. Ji wana bajarê kevnê bi qerebalix ku kolanên wê yên teng şerî aloztir dikin. Lê nûnerekî taybetê netewênêgirtî li Iraqê gote civata tenahiyê rizgarkirina Mosulê dê li demekî zû be. Rojên xilafeta Daeş li Iraqê êdî bijimarin bi saya cegerdarî û lehengiya hêzên ewlekariya Iraqê. Di nav de jî hêzên Heşt-i Şeعبî, hêzên pêşmerge û xwebexşên olî û herwiha hembêzkirina xelkê Iraqê. Serketinên leşkerî li Mosulê li ser hesaba ziyana medeniyan e. Nêzîkî 660,000 kes ji Mosulê derbeder bûne. Ji demê ku karên leşkerî par dest pê kirîn. 9 milyon ji wan xelkê Rojava Mosulê ne.